Ev demo erdeme xoş min evalno. Hevîdarımûn başin. Ev der Zaxoye, Zaxo bajarekî başûrê Kurdistanê ye. Bajarekî gelekî dîrokî ye, bajarekî gelekî kevnare ye. Zaxo heta demek berê jî bajarekî weke qeza bû, ango weke navçe bû, ev demeke bûye wilayet. Piştî ku bûye wilayet bi rastî jî Zaxo bûye bajarekî gelekî xweş. Piştî ku bû wilayet û walîtî hate vê derê ev cara duyê ye ez têm li vir. Guharînekî gelekî mezin dibînim li bajarê Zaxoyê bi rastî. Li gelek deverên wî min hilberînan dî genime ceye, noke, nîske ji bilî van hilberînên wekî firingî û bacan û îsot û hilberînên gelekî dewlemend li vî bajarê hêdî têne çêkirin. Nava bajar jî gelek xweş bûye. Wekî pira delal piştî pira ku hûn dibînin li pişt min ew jî pira delal e. Ew jî hatiye restorekirin di nava bajar da gelek ciyên ku hatine restorekirin nûkirin hene ciyên dîrokî. Ev ciyekî gelekî kêfxweşî ye, ez gelekî pê şad bûm. Lê ji bilî wî îro em li başûrê Kurdistanê li bajarê Zaxoyê ne û îro Festîvala Cilûbergên Kurdî heye. Hûn dizanin di hebûna miletan da, di hebûna netewan da çend xalên sereke yên ku miletan dikin millet hene. Zimane, çande, folklore, govende, dîlane, mitbaxe. Yek ji wan stûnên sereke jî Cilûbergin û îro li vê derê Festîvala Cilûbergên Kurdî hatine hatiye amadekirin. Festîvalekî pir mühîm e. Li gorî min ev ji bo hemû Kurdan tiştekî pir mühîm e û îro ji hemû perçeyên Kurdistanê ji bilî çar perçeyan ji Kurdên Sovyetê jî gelek mêvan li vê derê ne û pîrozbahiyekî muazzam tê çêkirin du rojan. 15 û 16 gulana 2024 ne festîval tê çêkirin û ciyê dilşadiye ciyê kêfxweşiyê ye ku îro li vê derê ew ê defîleyên Cilûbergên Kurdî yên her çar perçeyên Kurdistanê bêtin çêkirin. Cilûbergên wan bêne nasîn, pêra jî panel û bernameyên bi vî rengê li ser Cilûbergan li ser em bêjin xebatên hevgirtina netewî bêne çêkirin, program û panelên bi vî rengî ew ê bêne çêkirin, defîle wê bêne çêkirin, ew ê gelek manken û gelek ji xwe bawer keçî xortên Kurd ew ê li vê derê bi Cilûbergên Kurdî bimeşin û konsertên Kurdî gelek dengbêj û hunermend jî ew ê li vê derê derkevin ser dike. Dixwazim vî bibêjim ew kesê ku keda wan di vê festîvalê de derbas biye xebatekî vî awayî fikirî ne, tiştek wiha netewî fikirî ne, mala wan hezar carî ava be. Ev der Zaxo ye. Zaxo bajarekî başûrê Kurdistanê yê tarîxî ye. Bimînin di xêr û xweşiyê de.